Temaşevanên hêja dema we baş be hevpeyvîneke taybet e. Mêvana min berdevka Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD û endama şanda danûstandinan ya PYNK'ê ji bo danûstandinên Kurdî Kurdî Sema Begdaş e. Sema Xan spas ji bo Mêvanperweriya te. Di sala 2020 de ji bo yekem car danûstandinên Kurdî Kurdî di navxweya Rojavayê Kurdistanê de û li ser rûyê erdê li vê deverê hatin destpêkirin. Heta bû sala 2021ê çi guhertin bi ser dihat? Destpêkê hûn bi xêr hatin. Ji xwe em dizanin yanî di Nîsana 2020 de Diyalogê Kurdî Kurdî dest pê kirin. Girîngiya yê ji xwe em hemû dizanin ne hewce ye em bêjin çawa girîngiya meselên Yekîtiya Neteweyî îro ji bo giştî gelê Kurd. Mixabin berî anha jî gelek ez bêjim mubadere hebûn ji bo meselê diyalogê Kurdî Kurdî lê nikarîbûn bi ser kevin. Lê wek cara yekemîn li ser xaka Kurdistanê di navbera her du şandeya de meselê diyalogê Kurdî dest pê kir. Ji xwe tevî hemû zehmetiyên heyî jî ê di 2020 de lê em dikarîbûn gelek gavên baş bavêjin. Him ez dibêjim di meselên nerînên siyasî yê hevbeşê di navbera her du şandeya de her wiha ez dibêjim merhela xwenî duyemîn ya ku dest pê kir ya ku li ser bingehê îtîfaqiyaka a îtîfaqiya a Duhok bû. Gav gelek hatin avêtin ez dibêjim di meselê Pîvanên ê çêkirina des ez bêjim lêvegera kurdî a siyasî her wiha erkên wê her wiha ez bêjim meselên rêveberiya xweser yanî 2020 em dikarin bêjin gelek gav ji bo meselê diyaloga kurdî hatin. 2020 gelekî baş bû lê di 21ê de Çima asteng bû? Çima we li hev nekir? Yanî em dizanin yanî di dawiya 2020 de meselên hilbijartinên Amerîka derketin her wiha şandeya wanî ne li vê dekê. Lê piştî rêveberiya a neh ya Amerîka jî hat li ser karê xwe, hewldan hebû di riya şandeya wanî di vê dekê de ev meselên berdewam bibin. Di destpêkê de wek em partiyên PYNK'ê tevî gelek bûyerên yê ku bandora xwe li diyalogê kurdî-kurdî kirin lê di gelek daxuyaniyên yê ku me da me got em dîsa Va diyalogên de cihê ku em lê sekinîne em dîsa berdewam bikin. Di her sî mehê ewilî de her çar mehê ewilî de rastî di milên biraderên me nî enekesê de nehazirbûna wa ji bo diyaloga. Tevî yanî ez bêjim daxuyaniyên me nî fermî hene ku em va diyaloga dîsa birêve bin. Her wiha şandeya Amerîkî hewldanên wê ku serdana Başûrê Kurdistan kir ji bo ku dixtek çêbibe li ser biraderên enekesê ku em dikarîbin va diyaloga Bi ser bixin lê me nikarîbûn ti gava bavêjin. Heta dawiya 2021 an de jî em dikarin bêjin ti gav nehatin avêtin di milê diyalogê kurdî kurdî de. Ew cihê ku em li serê cemê sekinî bûn taban em li wir sekinîn ti gav nehatin avêtin. Tiştê ku di vê salê de bû bê guman em nabêjin diyalog bin ketin ya sekinîn rawestiyan û asta civînên yê ku çêbûn astên civînên yek şande yanî bi şandeya Amerîkî re. Çend civîn çêbûn, belkî pênc şeş civîn di vê salê de çêbûn. Lê em bêjin her du alî werin cem hev, bi hev re diyalogê bikin, dîsa berdewam bikin, tune bûn. Bêguman gelek bûyer jî çêbûn, bandora xwe li meselê diyalogê kurdî kurdî kirin. Yanî em bêjin nebêjin îro pirsgirêka kurd pirsgirêkek yek e di her çar parçeyê Kurdistanê de bandor dibin bi hev. Yanî em bêjin îro em ê li vir meselê diyalogê kurdî kurdî bi ser bixin li başûrê Kurdistanê. Carna metirsiyên şerkî navxweyî heye. Bêguman ev heme bandora xwe dikin. Tevî em zanin yanî her parçeyek îro ji Kurdistan taybetmendiyek wê heye. Gerek biryarê wê serbixwe bibe. Gerek yanî biryarên werê girtin di xidmeta vî gelî de be. Lê bêguman yanî mixabin di 2021 an de ti gav ji bo meseleyên diyalogê kurdî pêşketin nehatin kirin yanî. Partiyên Encûmena Niştimaniya Kurd enekesê dibêjin Partiyên di nava PYNK'ê de cedî nînin der barê danûstandinên kurdî-kurdî. Tiştekî bi vî awayî heye. Yanî em her tim wek PYD'ê jî û wek PYNK'ê jî ez bêjim gelek belge, gelek daxuyaniyên yê fermî hene yê ku me gotiye tevî hemû tiştî jî em ji bo meselên diyalogê kurdî-kurdî em dewam bikin. Dîsî jî em bi wî rihê berpirsyartiyê nêzîk dibin. Meselê diyalogên kurdî ji me re Hedefên stratîcî ne. Lê gerek tişkî em ji bîr nekin, ev diyalogên kurdî yê ku çê jî bibin gerek têkevin masleheta parastina vê rêvebiriya xweser ya ku çêbûye, xurtkirina vê rêvebiriyê û parastina va destkeftiyên yê ku ev deh sal çêbûne. Diyalogên kurdî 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 jî gerek têkevin xizmeta parastina va destkeftiya û em çawa dikarin vê rêvebiriya xweser pêş bixin. Hin bûyerên. Şewata ofîsa girtina çalakvanan, êrîşkirin li ser komcivînên ENKSê çi qesî bandor li vê li van danûstandinan kir? Yanî ji xwe em wek PYNKê û wek PYDê jî em tevî va bûyerên yê ku bandora xwe li diyalogê kurdî-kurdî dikin. Gelek etrafên yê ku îstîfade dikin ji va bûyerê. Ji ber vê em tevî va tiştana bin. Yanî îro hege em gav Wek rêveberiya xweser çima sînor ji van tiştan dana? Yanî ji xwe rêveberiya xweser belkî hewldanê xwe dikin lê em çi dibêjin çi bûyer jî bibin. Gelek etrafên yê ku dixwazin îro vê diyalogê bin bixin hene. Gelek dewleta Tirk heye, rejîm heye, Rûs hene. Gelek dixwazin ev diyalog neçê serî. Gelek etrafên yê ku ji va xîlafatên Kurdî jî fêde dikin hene. Ji ber vê ez dibêjim gerek em werin cem hev, çi jî bibe, çi bûyer jî çêbibe, em gerek werin ser tawlê bi hev re nîqaş kin çareseriyê bibînin, em nexin behane û hicet ji bo ku diyalog bisekine. Ev îro me got hedefê me stratîcî ye, ev tiştê biçûk jî tiştin hege bandorê bikin, em dikarin dîs werin cem hev, heta em bi hev re hesab jî bixwazin yanî. Sema Xan, di 2020 an de asta danûstandinan baş bû, di 2021 de rawestiya. Ti pêşbiniya çi dike di 2022 an de? Yanî dîsa em dibêjin wek PYNKê, wek PYDê ji bo meselê diyalogê kurdî hedefê me nî stratîcî ne û her tim jî em ê birhê berpirsyartiyê tev bigerin. Lê ji biraderên ENKSê jî tê xwestin rewş gelek hesas e. Yanî mewqifên xwe ji hinek tiştên yî ku dibin êdî diyar bikin. Ev meselê êrîşên dewleta Tirk, dagirkeriya dewleta Tirk li ser herêmên me û hebûna wan kî heta niha di îtîlafê de. Wa beriya niha gotî em beşek in ji îtîlafê û em pabendî biryarê wê ne û em xwe jê venaqetîn. Ev aya bandorekê dike. Çima ev mesele û nadin alî û dîsa Yanî em tesarîhên yê ku ji hêla îtîlafê derdikevin em dibînin. Çawan tesarîhên wan î ê ku zêde bûne, ê ku him êrîşê li ser diyalogê kurdî-kurdî dikin, him êrîşên li ser herêmên me dikin. Dîsa jî em dibêjin her tiştê heyî, her pirsgirêkên heyî Em dikarin dî bên ser masakê, bi hev re her tiştê nîn ê ku ê ku heyî em bi hev re nîqaş bikin, çareserî jêr were dîtin. Ji ber vê a herî tê xwestin ji her du aliya jî, rastî em bi wê rihê mesûliyetê û cediyetê nêzî mesela diyalogê kurdî û yekîtiya netewî bibin ji ber îro me got yanî merhele gelek hesas û dîrokî ye ji bo gelê Kurd. Tu rojek yan jî mehek destnîşankirî heye 2022 duan de ku wê danûstandin tê de bên destpêkirin Wê mijarê vê carê çi bin? Yanî heta niha ji xwe ti mew'id nehatiye tehdîdkirin ji bo ev diyalog dîsa. Lê em bêjin hege diyalog dest pê bikin jî wê ji wa xalên yê ku em ji cemê sekinî ne. Yanî em ê ne dîsa ji xala sifir de em ê dest pê bikin. Ew deverên yê ku em li cemê sekinî ne wê dîsa berdewam bibin yanî. Gelekî spas Sema Begdaş spas ji bo te, berdevka Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD û endama şanda PYNK'ê ji bo danûstandinên kurdî-kurdî. Temaşevanên hêja spas ji we re jî ku we temaşe kir.